Em ê li ser vê mijarê hinekê rabiwestîn. Rewş li wi derê tevlî hev e, rewş germ e, mijar germ e ku Tirkiye yan Recep Tayyip Erdogan biryar daye di demên dahatî de bi pejayî, bi zemînî wê êrişî ser Bakurê Sûriyeyê biket, mebesta wî Rojavayê Kurdistanê ye ku dibêjin ew hêzên li wi derê metirsîne li ser ewlehiya welatê me. Mahir Yuksel werdigirim li Pirsûsê li ser sinor digel me. Her wiha birêz Umer Ozmen nivîskar û vekuler ji Diyarbekirê li stûdyên me wê digel me da bîtin. Ew jî mêvanê me ye li ser vê mijarê em ê hinekî gotûbêj bikin. Birêz Ozmen êvar baş tu bi xêr hatî. Berî ez bême cem te em hewl bidin yanî guhdariya Mahir bikin, nûçegehanê me ye li ser sinor e ew. Bizanîn ka dawî zanyarî li ser sinor çi ne, velevîn hene ji bo encamdana operasyonên pejayê. Piştre ez ê vegerim cem te ji kerema xwe li me bibore. Mahir destpêkê ez tême cem te. Recep Tayyip Erdogan dibêjîtin di demekî nizîk de em ê hewl bidin ku operasyoneka pejayî bo ser bakurê Sûriyeyê encam bidin, xeteka ewlekarî bikişînîn di navbera xwe û ew hêzên ku li wi derê ye ew bi metirsî bi ser asayîşa welatê xwe dizanîtin. Li gorî şopandina te li ser sinor hîç velevînên serbazî hene li wi derê, herwiha îro êriş hene, êrişên esmanî yaxud êrişên zemînî di heman dem de ji aliyê hêzên HSD yan Sûriya ve hîç êriş hatîne kirin bo ser sinorên Tirkiyeyê yan ne? Ebas piştî ku doh êrîş li navçeya Gilgamişa Dîlokê hat kirin, Tirkiyeyê bi awayeke tund bersiva vê yekê da. Heta dehê şevê jî doh bombebaran hebû ji aliyê Tirkiyeyê ve bo Rojavayê Kurdistanê bi awayeke asîmanî top dihatin avêtin û her wiha bi firokeyên bêfirokevan dîsa derdora Kobaniyê dihat bombebarankirin. Piştî dehê ev deng sekinî, îro danê sibê jî bêdeng bû. Îro piştî nîvro dîsa bombebarankirin dest pê kir. Rojavayê Kobaniyê, başûrê Kovaniyê û rojhilatê Kobaniyê li deverên gundewar dîsa hatin bombebarankirin. Derbarê vê yekê de hinek agahiyên çavkaniyên herêmî hene hîn nehatine piştrastkirin lê bi vî rengî tê gotin ku li Tirbêsiyê du xetên petrolê hatin bombebarankirin, gundê Siftekê yê Kobanê hatiye bombebarankirin, gundê Tilleben Gozeliyê yê girêdayî Tiltemirê hatine bombebarankirin, gundê Oca yê girêdayî Tiltemirê hatiye bombebarankirin ku li vê derê mirî û birîndar jî hene. Gundê Gurdaholê hatiye bombebarankirin, navenda tenduristiyê ya Qeremoxê, gundewarê navçeya Şera û gundê Tilzîwan a Qamişloyê hatiye bombebarankirin. Bi vî rengî ye niha em li nêzîkî Kobaniyê ne, li navçeya Pirsûsê ne. Niha qasî ku ji vê derê xuya dike bêdengiyek heye lê hinek ji aliyê hundir ve ji vê derê hinek xalên ji sînor dûr hatine bombebarankirin bi firokeyên bê firokevan. Tirkiye dibêje heta niha wan 184 endamên YPG bê bandor kiriye û her wiha 89 xal kirine armanc. Li aliyê din jî HPG, YPG dibêje wan bersiva êrîşên Tirkiyeyê dane û li sînorê bi navê Öncüpınara Kîlîsê xaleke leşkerî ya Tirkiyeyê kirine armanc şeş leşkeran wê derê jiyana xwe ji dest dane. Her du alî bi vî rengî daxuyaniya didin. Niha halê hazir li derdora Kobaniyê niha bêdengiyek heye. Tu li ser sinorî hîç amadekarî hene, amajeyek hene ku velevînek hatibîte kirin ji bo encamdana operasyona zemînî. Di heman dem de eger ma her te zanyarî hebin êrişa duhî ya ser Dîlokê hatiye kirin. Yanî ev xuya bûye, zelal bûye ku hêzên Sûriya Demokrat kirîne yan beşek ji çavdêrên siyasî yên serbazî dibêjin ew grûpên ser bi Tirkiye ev êriş kiriye weke hencetekê da dest Tirkiyeyê. Belê derbarê wê êrîşê de heta niha ji aliyê HSDan ji YPG'ê ve çi daxuyaniyek nehatiye dayîn. Bila vê navberê de hevkarê min Hakan dîmenên nêzîktir yên Kobaniyê bîne ser ekranê jî. Heta niha derbarê wê êrîşa Gilgamêşê de ji aliyê HSD û YPG'ê ve ti daxuyaniyek nehatiye dayîn, negirtine ser xwe. Tenê ew êrîşa li Kilîsê li deriyê sînorî yê Öncüpınarê hatî kirin YPG li ser xwe girt, got wan ew êrîş kiriye û her wiha di encama wê êrîşê de jî gotin şeş leşkeran jiyana xwe ji dest daye. Derbarê êrîşa Gilgamişê de heta niha daxuyaniyek ku HSD li xwe bigirê nehatiye dayîn. Derbarê eger operasyona bejayî de jî ez vê bêjim Ebas, yanî li vê derê çend xalên leşkerî jî hene. Heta niha çi nîşaneyek, emareyek, tevgerek ya. Operasyona bejayî xuya nake, nîşan nade heta niha. Lê Serokkomarê Tirkiyeyê destnîşan kiribû ku ew vê opsiyonê jî destê xwe de digirin. Destnîşan kiribû ku ew ê xeta ewlekariyê ya ji bo Tirkiyeyê bikêşin heta ji bo Tirkiyeyê cihê pêwîst. Lê heta niha em dibînin li derdora Kobaniyê li sînor çi nîşaneyek ji bo Operasyona bejayî xuya nake. Ebas. Zor baş e Mahir dest xweş. Mahir Yuksel li Pirsûsê digel me bûyî. Her bijît Mahir. Ez vedigerim cem mêvanê xwe Birêz Omer Ozmen, nivîskar û vekoler ji Diyarbekirê stûdyê me digel me de ye. Birêz Ozmen, careka din êvar baş, tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24 biborîne ku me tu ragirtî bes ev pîwist bû, me guhdariya nûçegihanî kir li ser sinûr e. Behsa dawî zanyariyan kir. Eger te têbînî hebin li ser van axiftinên Mahirî ku li ser sinûr kirîne, di heman dem de li gorî pêşbîniyên te aya Tirkiya wê operasyona pejayî encam bidetin bo ser Rojavayê Kurdistanê yan ne? Zor spas ji bo beşdarbûna min a vê bernameyê. Ez ji Kurdistan 24 re silav û spasiyên xwe pêşkêş dikim. Niha hincetê Tirkiyê ne rast in. Çawa ne rast in? Tirkiye dibêje ku ez li dij rêxistinê terorîst sînorê xwe diparêzim. Bi gor Peymana Neteweya Yekbûyî xala 51 a ji xwe re dike hincet. Lê dema meriv şert û mercê konjonkturê ya Sûriyê binirxîne, mesele bi awayekî din e. Çawa? Yanî ev êrişê ku li ser sînorê Tirkiyê tên kirin wek bi plankirî bin. Yanî Tirkiye teşwîqê operasyonê bike, jê re hincet çê bike. Bi gor min dema destpêka şerê Sûriyê de Öcalan axaftinê talîmatekî da PYD, PKK. Got ku Mîsaqê Millî zindî bikin. Car din. Tê zanîn Mîsaqê Millî hemî eyaleta Helebê di naveroka xwe de dihesibîne. Rojavayê Kurdistanê di nav eyaleta Helebê de ye. Wek Tirkiye jî kevintirîn de xeyalekî wî wisa heye. Yanî wek bi gor qeyrana ku di Sûriyê de çêbûye, di wê de Rojavayê Kurdistanê dagir bike. Lê ev ya dema meriv demekî dirêj binîrxîne ne di berjewendiyê Tirkiyê de ye. Çawa nîne? Em wisa bihesibînin ku Tirkiye hemî Rojavayê Kurdistanê dagir kir. Tê de barîgehê daîmî saz kir. Gelo îmkan heye ku Baş e. Tirkiye kontrol bike? Bakur, Başûr, Rojava kontrol bike ev ya ne mimkun e. Ev ya di heman dem de aramî û aşitî û seqemgeriya Tirkiye jî xira dike. Ji bo wê ne polîtîkayekî rasteqîn e. Yanî aliyê din ez tiştekî fam nakim. Heta Tirkiye ji Rûsyayê, Amerîkayê, rejîma Sûriyeyê referans nestîne ez ne bawer im di warê bejayiyê de Rojavayê Kurdistanê dagir bike. Ji bo ku Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan tim dibêje ku di navbera me û îstixbarata Tirkiyê de tim têkilî hene. Ê gelo navbera wî û îstixbarata Tirkiyê de, Sûriyê de têkilî hebe? Rayedarê PKK'ê jî dibêjin ku me wek biryarekî stratejîk sendiye, Baş e. em Yekîtiya Axa Sûriyê diparêzin. Belê. Dema Biborin dema PKK li ser PYD jî bandordar be. Biryara desthilatdariya Sûriyê wek armancek stratejîk vergirtibe. Gelo Tirkiye wê demê dikare bi serê xwe li hember Rûsyayê, Amerîkayê wê dilê dagir bike? Baş e. Aliyê dinê tiştekî cudareng heye. Gelo têkiliyê Amerîka û PYD li Rojava çi ye? Amerîka ji bo çi bêdeng dimîne? Ez wisa difikirim ku ji bo ku PKK nahêle di navbera hêzên Rojava de konsensus çêbibe mutabaqat, alîkariya rejîma Sûriyê dike, Amerîka di wî derbarê de bêdeng dimîne. Yani divê heta tu radestî Rojava radestî rejîma Sûriyê bikî. Çima Amerîka bêdeng e? Sedem çi ne? Amerîka. li Rojavayê Kurdistanê ye. Amerîka hevpeyman e digel hêzên Hesedê, alîkar e ji hêzên Hesedê re, alîkar e ji Rojavayê Kurdistanê re jî. Bes lê çima bêdeng e li hember operasyonên Tirkiyeyê? Ya ku Amerîka bi gor min ji nakokiyê di navbera hêzên Rojava de yanî ji bo ku pkk nahêle konsensusekî mîlî çê bibe xwe bi rejîma Sûriyê ve digire, Amerîka encamê texmîn dike dibêje ku heta tu radestê rejîma Sûriyê dikî Tirkiye endamê NATO'yê ye, mutefîkê Amerîka ye. Ji bo wî bêdeng dimîne an jî ji bo ji navbirina PKK'ê ye yanî tevgerê Rojavayê Kurdistanê ji PKK'ê rizgar bike. Ev tişte heye divê Kurdê her çend perçe li ser vî mişeqeta PKK'ê rawestin. Berêz Ozmen. Lê ez dixwazim belê. Kewate Emrîka li gorî Emrîka li gorî berjewendên xwe tev digere. Ya 100% na cot standardî heye. Amerîka tim destnîşan dike ku Pentagon, rayedarê Amerîka dibêjin di navbera me û HSD de ti peymanekî ji bo statuyê nîne. Tenê ji bo şerê DAIŞ'ê em alîkariya wan dikin. Wê demê tê çi wateyê? Dema ku PYD bi PKK'ê ve girêdayî be, PKK jî Amerîka, Ewropa, Anglo-Sakson, Îskandînavê de wek rêxistinekî terorîst hatibe bikaranîn, Amerîka nikare alîkariya PKK'ê bike. Divê Rojavayê Kurdistanê ji PKK'ê jî rizgar be. Dema ji PKK'ê rizgar bibe, hêzên humanîter, hêzên hevpeyman dikarin bandorekî bidin ser Tevgera Rojava û dikarin êrişên Tirkiyê sînordar bikin. Ev mişeqetekî mezin e ji bo Rojava. Ez Baş e, bawer im Birêz bêdengiya Ozmen. Amerîkan ji bo wî derbarê de belê. Berdewam hêzên Hesedê Berdewam hêzên Hesedê li Rojavayê Kurdistanê îdiaya vê yekê dikin ku em hêz in serbexwe ne ji bo parastina Rojavaya Kurdistanê em tev digerin dirûst bûyîne em ser bi hîç layenekê siyasî serbazî nîne. Çima Tirkiye îdiaya vê dike? Yanî ji vê yekê mikur dihêtin ku hêzên Hesedê ser bi PKK'ê ne. Aya li gorî dîvçonê de weke Kurdek hêzên Hesedê, Hêza Demokrat ser bi PKK'ê ne, balekê serbaziyê PKK'ê ye? Niha niha birayê delal. Dema Amerîka dibêje HSD cuda ye, pkk cuda ye. Di heman rojê de wêneyên Öcalan di bajar û bajarokê Rojava de têne bikaranîn. Ev ya wek evekî sabotaj e. Yani Kewate Tirkiye Erdogan rast dike. Tirkiye xurt dike. Daha kekê min. Binêre piştî bûyera Mêrsînê bûyerê Sembolê rû dan. Ew her du bûyer wek ji Tirkiyê re hincet çêkir. Niha pêşgotinekî Tirka heye dibêje ku armanc ne xwarina Tiryan e, armanc lêdana xwediyê rez e. Niha Tirkiye bi wê armancê tev digere. Yanî ew hincetê ku Tirkiye bi kar tîne bîzatî bi destê PKK'ê tên amadekirin. Divê meriv vê rastiya bibîne. Lê Ya êrişa Tirkiyê Rojavayê Kurdistanê di heman dem de binpêkirina peymanên navdewletî ne, binpêkirina peymana Lozanê ye. Mafê Tirkiyê nîne Rojava dagir bike. Bi çi dibêje wî hincetê jê re heye ku ez peymana Neteweyê Yekbûyî xala 51 a bi cî tînim, pkk di sînorê min de çalakiyê terorîstê dar dixîne, ez wî dişopînim. Lê pkk jî di heman demê de van hinceta amade dike. Û tê zanîn destpêka şerê Sûriyê de Serokê Îstîxbarata Tirkiyê Hakan Fidan axaftinek wî di çapemeniya Tirkiyê de cî girt. Got eger îcab bike em dikarin li Cerablusê çend bomba bavêjin sînorê Kilîsê. Baş e. Hincet bi dest bixînin. Divê meriv li ser viya raweste. Baş e. Berê Sozmen. Eger derfet hebe dixwazim. Belê. Tamam. Niha hewlek heye, tu jî dizanî ku hewla asayîkirina peywendiyên Enqerê û Şamê tê dayîn û Erdogan dibêjîtin. Yanî ev tiştekî asayî ye eger ez bi Beşar Esed re jî bicivim li hev bikim. Ev operasyonên Tirkiya bo ser Rojavayê Kurdistanê bo ser xaka Sûriyeyê dike li gorî dîvçûnên te bandoriyeka xirab li ser peywendiyên Sûriya û Tirkiyeyê dirust diketin, paş diêxîtin yan jî Sûriya ji vê yekê jî hez diketin ku ew navçe di destê Kurdan da nebin di destê Tirkan da da bin? Niha mesele çi ye? Dewleta Tirk bi gor min tê de du polîtîka hene. Polîtîkakî wî yê fermî heye bi destê desthilatdariya demkî tê bikaranîn. A na akp Erdogan e. Aliyê din polîtîka dewletê ne wisa ne. Polîtîka dewletê bi giranî kemalîst in. Kemalîst Di kevintirîn de bi rejîma Basiyê re, bi Îranê re têkildar in, dilxwazê wan in. Ew bandor didin ser. Binêre piştê vê êrişên hewayî hemî partiyê opozîsyonê piştgirî dan rejîma AK Partî. Yanî tê zanîn polîtîka tenê ne AK Partî ye. Îhtimal heye ku AK Partî belkî wî bixwaze lê ew dewletê ne wisa ye. Niha aliyê din ê Bi êrişê Îranê ser baregehê rêxistinê Başûr Rojhelatê Kurdistanê jî watedar e. Di heman dem de êriş pêk tênê. Aliyekê Îran êriş tîne ser Başûrê Kurdistanê bi hinceta rêxistinên Rojhelatê Kurdistanê. Her wiha rêxistinê Rojhelatê Kurdistanê ne wek PKK'yî ne. Bibore rêxistinê Rojhilatê Kurdistanê rêxistinê rewan e. Şerê çekdarî a niha nameşînin. Di qada navdewletî de jî îmaja terorîzê li ser nîne. Ji bo wî Îran haydê Tirkiye ji bo pkk êrişê Rojava dike. Lê gelo Îran ji bo çi rêxistinê ew ê Rojhilatê Kurdistanê dike hincet li ser Başûrê Kurdistanê êrişa pêk tîne. Bi gor baweriya min di navbera her du dewleta de jî divê warê de wek ew hebe. Koordînasyon hebe, ne dîrekt be jî îndîrekt. Birêz Umer Ozmen, nivîskar û vekûler ji Diyarbekirê stûdiyê me digel me bû. Gelekî spas Birêz Ozmen. Zor spas.